Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevanê hêja, selam û rehmet û bereketa Xweda li ser we bê, li ser ehlê we bê û li ser temamê musulmana bê înşeallahu teala. Xweda ji we tev de razî bê. Em dîsa ji bernama Hedîsê Resûl aleyhissalatu vesselam li ser behsa îmanê, li behsa îslamê, tarîfa vê nakê, çerçeva vê nakê em ji Hedîsê Resûlê Xweda aleyhissalatu vesselam dersê xwe didomênin. Heqîqeta îmanê em dixwînin, îman çi ye, îslam çi ye? Çunku îro heqîqeten ji her wextê zêdetir xelk li ser van xusûsê hanêkî xeber didin û belkî riyê gelekî xelet têne nîşandan li ber çavê vî miletî. Xelkê me ji xwe di van xusûsê hanêkê de gelek însanê ku di vê manê de zanabûna wan nakê ne gelek e. Hinga ku ev tişt jî têne xeberdan zehftir hişê însana yekcar xira dibe, gelek însan dikevine şubhê de li îslamê ve gelek însan dibêne sebebê ku gelek însan bêhêvî dibin ku wisa bê naxwe emelê min hemî boş diçê. Ber wî qasî em dixwazin ji hedîsê Resûlê Xuda aleyhissalatu vesselam vê çerçewê hîn bibin. Pêxemberê Xuda tarîfa vê tiştî çawa kiriye? Çawa îman tarîf kiriye? Resûlê Xuda îslam çawa tarîf kiriye? Ji kî re tê gotin Misliman, ji kî re tê gotin mu'min ve ya nayê gotin? Ji vî alî wî alî zêdetir ji dêla ku em ê hîn bibin, em ji pêxemberê xwe guhdarî bikin, înşallah teala em ê şaş nabin. Ve an Abdillah bin Muawiye el-Ghadri radiyallahu anhu qala qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah kurê Muawiye Ghadri radibûna Xuda lê bê gotiye qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibê pêxemberê Xuda gotiye thalathun Men fealehunne feqed te'ime te'mel îmanî. Sê tişt hene, çi kesê ku wanakê ve her sê tişta bikê, ewî kesî te'ma îmanê hildaye. Lezzeta îmanê ketiye qelbê wî de, ketiye serê wî nakê de, ew însan ehlê îmanê ye, bi îman e. Ev her sê tişt çi ne gelî temaşevana? Men ebidallahe wehdehu. Kesê ku îbadet ji Xwedê bi tenê re bike. Yanî ji Xwedê tenê re ebdîtiyê bike. Bi rastî hinek ev tiştê hinekê manê wa berfere ne. Ne ku mana mesela îro belê însanê ku ji hineke dî re limêj dikin tune, ji hineke dî re secde dibin tune. Feqet ebdîtî, îbadet ne îbaretê ji van pênc tiştê ku em dibêjin. Mesela limêjkirin erê kes ji kesî re limêj nake. Lê îtaet Îbadet bi mana îtaet e, bi mana hejêkirinê ye, bi mana razîbûnê ye, bi mana mutabeetê ye. Gelek cara îro însan ji xeyrî Xuda, ji Xuda zêdetir ji hinek însan dî muhib bin. Ji hinek însanê dî re di îtaa wa de ne, di emrê wa de ne, qural û qaîdê wa nake bi cî tînin, di heyata xwe de li gor wa dimeşin. A di vê manê de jî gerek hinek em tefekur bikin. Yanî manaya çi wî wextî? Însanekî ku ji xeyrî Xuda bê ve ji kesî re îbadet neke. Ew tiştê ku layiqa ji Xuda re were kirin, mirov ji kesî dî re neke. Îcar di vê çerçeweyê de her tişt dikeve nav de. Yanî şeklê heyata mirov, îbadetê mirov, teqwa mirov, emelê mirov, exlaqê mirov, heyata mirov hemî li gor çi bê? Li gor emr û nehiyê Xuda bin, yan li gor razîbûna Xuda bê. Ebdîtî bi vê şeklî ye. Mesela îro însanekî ku ebdê yekî bê, ne di îşekî tenê de ji efendiyê xwe re îtaet dike, di her tiştê li gor efendiyê xwe ye. Ne wilo ya. Mesela hînga ku hûn memûrekî bin, bi temamê heyata xwe hûn li goriya wê memûrtiyê hûn hereket dikin. Ji her wextê xwe, ji her îşê xwe, ji her karê xwe hûn weke wana ke qiyafetê we lazim e çi bê hûn wî qiyafetê li xwe dikin, çi wextê lazim be hûn hene îş hûn wî wextê diçin, çi lazim be hûn bikin hûn wê nakê dikin. Hûn nikan bêjin ez ê li goriya keyfa xwe vêna li gor amirê xwe bikim vêna nakê ez li gor keyfa xwe bikim. Bê çilo di vî îşî de ev îtaet lazim e û teslîmiyet lazim e û rîayeta li gor wê çerçewê lazim e, gelî temaşevana, hînga ku mirov bû ebdê Xwedê jî gereke temamê heyata mirov di wê çerçeweyê de bimeşê. Gereke di her îşê xwe de em li gor Xwedê bin. Çunku îbadet ne li mêjkirin tenê, ne rojîgirtin tenê ye. Her emr û nehyê Xweda hemî îbadet in. Bi kurtayî ji ji serî heta dawî temamê Quranê îtaa temamê wê Quranê wa emr û nehyê Quranê ebdîtî ew e. Ha îca hînga ku însanekî vê dirûma hanêkê de ji xeyrî Xweda pê ve ji kesî re ne bi vî miqamî bê, ebdîtiya kesî dîtirê nekê, sade ve sade ji Xwedê re bê. Her îşê wî li gor Xwedê bê, her emelê wî li gor Quran û Sunnetê bê, her xeberdana wî li gor Quran û Sunnetê bê, ev însanê hanê kê mirov dibê wela filan kes ebdê Xwedê ji xeyrê Xwedê pê ve yanî daha zêdetir xwe bi kesî dîtirê nagirê. Îca men fealehunne me got yek jê çi ye? Men ebidallahe wehdehu kesê ku ji Xwedê bi tenê re ebdîtiyê bikî. Ewî tama îmanê hildaya. Kesê ku ji Xwedê bi tenê re be yanî her îşî wî sade li gor emrê Xwedê bî. Çi kete pêşiya wî nakê de meyzênê ka Xwedê di wir de çi gotiye, helal kiriye, heram kiriye, izna wî daye, nedaya. Ev ebdîtiya. Ji xeyrî Xweda pê ve li gora kesekî dîtirê hereket neke. Ew yek. Ve elime ennehu la ilahe illallah û zanibê ku ji xeyrî Xweda pê ve ti îlah tunin. Vênake jî qebûl bike. En la ilahe illallah. Vêka yan bêjin çi? La ilahe. Tu îlah tunin. Tu îlah tunin. Yanî îlahê ku mirov îbadet ji wan re bike, îtaet ji wan nake re bike, di emrê wan de bê, gor emr û nehiyê wan nake hereket bike, kesî wisa tune. Îllallah ji xeyrî Xweda pê ve. Temamê vî hiqûqî ev heqê hanêke hemî ê Xweda ne. Çunku Xaliq ew e, Raziq ew e, Mebûd ew e. Bi vî şeklê hanêke bizanibê ku la îlahe îllallah. Gelek cara em dibê la îlahe îllallah, la îlahe îllallah, la îlahe em zanin hişê me li devereke dîtir ye. Em bi la îlahe îllallah em bi ya hineke dî dikin. Em bi la îlahe îllallah em ji neke dî re xizmetê dikin. Em bi la îlahe îllallah em ji neke dî re itaet dikin. Evana kî çênabe. Gereka li ga ku mogo la îlahe îllallah mirov tefekkür bike. Madem la îlahe îllallah tu zanî ku ji xeyrî Xuda pê ve îlah tunin. Tu çima îbadet ji Xuda re nakî? Madem tu bê la îlahe îllallah tu çima hineke dîtirê têxê şûna Xwedê de bi hukmê we hereket dikî bi ê Xwedê hereket nakî? Madem tu dibê la îlahe îllallah çima tu heramê Xweda xwe jê dûr nakî? Madem tu dibê la îlahe îllallah tu çima xwe bi helalê Xweda nagirê? Madem tu dibê la îlahe îllallah Xwedayê Teala mesela dibêjê te dibê li mêjke tu çima li mêj nakî? Dibêjê pîreka te dibê xwe binuxmêne çima xwe nanuxmênê? Dibêje qîza te ez te re bêjim bi îbadet û taet be çima wê na nakê? Dibêje kurê te gereke bi li mêj bê ez te re bêjim helal û heramê guhdar bike tu çima va nakê nakê? Çunku Xwedayê Teala di ayeta Quranê dibêje len tenalul birra heta tunfiqu mimma tuhibbune. Tiştê ku hûn jê hez dikin heta hûn nedin di riya Xwedê de hûn nagihîjin xêra qenc. Îca mesela hingiya ku malê mirov bê qîmet bê, mirov bizanibê ku ucreta wî jî wê li wê goriyê bê. Qelîta wê îbadetê mirov, qelîta zekata mirov jî li gor malê mirov e. Duê xusret jî mirov jî hebê. Welakin Min wesatî emwalîkum yanî tu dê malê orta mal mo bidê ne en zehf qenc ku mirov zerarê ji li xwe bikê û ne ji malê xwe pîs jî mirov bidê malê orta ku hem bi qîmet bê hem jî ne ne ji pîsa bê ne zehf ji qenca jî bê malê orta mirov derxê mirov bidê fe innallaha teala lem yeselkum xeyrehu we lem ye'murkum bi şerrihi lewra Xwedayê Teala Ne dixwaze ku hûn ji malê xwe enc qenc hûn wî bidin, ne bi vî şeklî emr jî nekiriye, lê belê en malê ku mesela en malê kêm bê bi wî nake jî razî nebûye. Emr nekiriye ku en malê qelîtelî kîjan e tu wî zekat bidê, bi vî şeklî emr nekiriye, lê belê bi ê en nebaş jî razî nebûye Xwedayê Teala, ber wî qasî malê qenc kî yanî malê wesat, malê orta kîjan bê mirov ji wî nake bidê. Û mirov bi dilekî xweş bidê, mirov pê keyfxweş bê, muferreh bê ji bo ku me vî îbadetê hanêkê bi cî aniye. Ha îca em hatin ser hedîsa xwe, hedîsa Resûlê Xweda got çi? Got ê ku va tiştê hanêkê va her sê tiştê hanêkê bike, îman di qelbê wî de ye, wî tama îmanê hildaye, ew însan mu'min e. Yek jê me got, em dîsa ji bo ku hedîsa me bela nebe em bêjin, ya ewil me gotibû gereke îbadetê wî sade ji bo Xwedê bî. Yanî riyayî neke îşê xwe de. Îşê xwe de ortaxa nexe şirîk ji Xweda re. Yanî mesela razîbûna xelqê, îltîfata xelqê, menfaeta xelqê, beklentiyê wî tune bi sade ji bo Xwedê tiştekî kir ji bo Xwedê bike, tiştekî neke ji bo Xwedê neke. Û hakeza zanibê ku di di vê dinya hanêkê de îlah tune ji xeyrî Xweda pê ve. Yanî bi vê niyetê hereket bike û ya siya jî gava ku zekata xwe da em bêjin çi bike zekata xwe vî şeklê hanêkê bidê ev elametê îmanê ne înşallah teala Xwedayê teala ji wî însanî îmanê xistiye qelbê wî de wî însan tama îmanê hildaya em dikan bêjin vî însanê hanêkê haloye haloye. Wa an Sufyan ibn Abdillah el-Thaqafi radiyallahu anhu قال قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأله عنه أحدا بعدك قال قل آمنت بالله تعالى ثم استقيم أخرجه مسلم. Dîsa حدیثێکی دیترێ گەلی تەماشەوانە. Sufyanê kurê Ebdullahê Theqefî radîbûna Xuda lê bê gotiye, Min ji pêxember re got, min got ya Resûlê Xuda tiştekî wisa ji min re bêje, tiştekî wisa ji min re bêje ku di Îslamê de xeberdanekî wisa ji min re bêje ez min hîn bike ku ez hewceya min nemîne ez kesekî tiştekî ji tirê bixwazim di pey te re. Yanî tiştekî wisa hîn min hîn bike ku ez ji xwe re carê wê nake bêjim ez ne hewceyî şîretê kesekî dî tirê bim şîretekî wisa li min bike. Qale Pêxemberê Xweda dibêjim dibê ji min re got Qul amantu billahi teala thumma istaqim. Pêxember ji min re şîreteka wî ku got ev bû. Amantu billahi thumma istaqim. Got bêje bê min îman bi Xwedê anî û pey re jî rast ba yanî li gor îmana xwe ba xwe rast bike. Tedî ev yani yek esında Ev her du kelîme qenaeta min de yek dikeve îmanê de yanî çerçewa îmanê tarîf dike ya di dua jî ya îslamê tarîf dike. Çunku îstîqamet bi emelê çêdibe, emel jî dikeve hudûdê îslamê de. Yani tarîfa îslamê aslında emel e, îbadet e, ew furudat in. Û bawerî îman e. Halîla bila îmana te û îslamiyeta te bi hev re bê. Yanî tiştê ku te got baweriya te çi bê, bila emelê te jî li gor baweriya te bê, ne ku tu bê la îlahe îllallah tu berê xwe bi devereke dî ve bidî. Tu bê wela ez misilman im tu ne wek emelê te ne weke îslamê bê. Îslam çi ji te dixwaze, îman çi ji te dixwaze, gava ku te got la îlahe îllallah, Allah çi ji te dixwaze li wê goriyê bimeşe. Mana wê ew e. Qul la îlahe îllallah, bêje bê la îlahe îllallah, temamê baweriyê dikeve vir de. Thumma istaqim, peyre jî xwe rast bike. Yanî li gor la îlahe îllallah bimeşe. Emelê te, heyata te, rabûna te, rûniştina te, heta mirinê her tiştê te bila li gor îmana te bê, li gor şert û şurûtê îmanê hereket bike. Bi vî şeklê hanê ki tu bike tu nehewcî şîretê kesekî. Dibê Pêxemberê Xuda aleyhissalatu vesselam ev şîreta hanêkê li min kir. Tabî Îstîqamet çi ye gelê temaşevane? Îstîqamet bi mana rastbûnî ye yanî ku însanekî di aqîda xwe de ehlê îstîqametê bê, ehlê rastê aqîda îslamê, aqîda wî aqîda îslamê bê, di emelê xwe de emelê wî li gor îslamê bê, li gor Quran û sunnetê bê, di xwarina xwe de, di vexwarina xwe de, di her halê xwe de, di xeberdanê xwe de li gor misilmantiyê bê. Yanî hînga ku xeber da bizan bê ku Misliman e, ehlê îmanê ye, li wê gorî xeber bidê. Hînga ku rabû, rûnişt, ticareta wî, exlaqê wî, xwarina wî, vexwarina wî, rizqê wî, her tiştê wî li gor baweriya wî bê, li gor îmana wî bê. Ne ku di qelbê xwe de îman tîne ema heyata wî heyata ne heyata Mislimana ye. Ne xwarina wî, ne vexwarina wî, ne ticareta wî, ne exlaqê wî, ne terbiya wî li gor kêfa xwe dike. Ev ne îstîqamet e. Yani madem tu dibê la ilahe illallah Peygamberê Xuda dibê pey re jî istaqim sümme istaqim xwe pey re xwe rast bike. Yani li wê goriyê hereket bike. Li gor la ilahe illallah bimeşe. Bila la ilahe illallah bibê heyat ji te re, bibê weke kirasekî li bedena te. Xelqê li te meyzan ku bêje wela Musulman e. Çima? Çunku mêrik hinga ku xeber didê zanê ku gotiye la îlahe îllallah li gor wê ku xeber didê. Li gor wê dimeyzênê, li gor wê hereket dikê, li gor wê îşê xwe dikê, li gor wê ticareta xwe dikê, li gor wê bi insana re muamele dikê, neheqiyê nake, zulmê nake, bi alê xelqê naxwê, di mala xwe de li wê gorî heyata xwe dimeşînê vesaîre her tiştê xwe li gor îman, li gor îmana xwe. Hevêka em îro em here nava sikakê xwe em meyzêne tu bêjî kî diba welat ne musulmanî wê li texê. Feqet li halê wî dimeyzênê ne halê Müslüman e. Til qiyafetê wî dimeyzênê pîrek dibê zilam dê ti eleqe wî îslamî bi hev re tune. Til exlaq dimeyzênê hakeza. Til îbadet dimeyzênê îbadet tune. Til helal heramî dimeyzênê tiştek pê re tune. Yanî ferqa wî û yekî Ewropayî tune. Ferqa wî yekî haşa yekî Yehûdî yekî filah tune. Hejê kirina wî, exlaqê wî, terbiya wî her tiştê wî li gor wa ye. Ama dibe çawa ez ne Müslüman im? Ê kuro la madem tu Müslüman çima naxwe te hal wî? Peygamberê Xuda gotiye Qul la ilahe illallah thumma istaqim. Bê la ilahe illallah madem Xuda qebûl bike û peyre jî xwe rast bike. Weke la ilahe illallah ba, weke Allah ba. Ke Allah vî qiyafetê ji te qebûl dike. Allah vê bêîbadetiyê ji te qebûl dike. Allah ez te dibêjim vê edeba hanêkê ji te qebûl dike vê bêedebiyê. Allahu Teala vê heyatê ji te qebûl dike. Van hal û hereketê te Allah ji te qebûl dike nake. Van tişta hanêkê nayêne bîra xwe ki ma Allah ebdê Allah ne halo na. Tu ebdê nefsa xwe tu ebdê keyfa xwe tu ebdê ez te re bêjim menfaeta xwe Hinga tu tu heramî tu dixwê tu nabê ka Allah çi gotiye. Hinga tu dişuxulê tu nabê Allah çi gotiye. Hinga ku tu xeber dê tu nabê Allah ev tişt iznam daye an nedaye wisa çê nabê kî. Madem tu bê la ilahe illallah o zaman wisa dibû ke zimanê xwe ba. Çekilê Müslüman di her halê xwe de gerek em bi vî şeklî bin. Ne ku sadece em li mêj bikin û hemû weke keyfa xwe bi hereket bikin. Heta ayeta Qur'aniye innellezîne qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu Xwedayê Teala dibêje çi? Wan kesê ku dibê Rabbê me Allah e û pey re jî xwe rast dikin, îstîqameta xwe jî li gor wê nake rast dikin. Suretê Fussilet de ayeta sihî de derbas dibe Tetenezzelu aleyhimul melaiketu ella texafu ve la tehzenu ve ebşiru bil cenneti leti kuntum tuadun. Dibên melaiketê Xweda nazilê ser wan nake dibin. Ew ê ku dibê Rabbê me Allah e û li wê gorî heyata xwe jî dimeşînin daîma melaiketê Xweda bi wan re ne û nazilê ser wan nake dibin dibêjin çi? La texafu ve la tehzenu. Hûn netirsin, hûn mehzûm nebin û mizgîniya cennetê didine wanakê û ew tiştê ku Xwedayê Teala wehd dane ji bo ehlê cennetê, mizgîniya wa tişta didine wan kesa. Yani ê ku ehlê cennetê ne ew in, ê ku ji wan nîmeta wê îstîfade bikin ew in, melaîketê Xweda bi vî şeklê hanêkê mizgînî didine wanakê. Ji gereke em jî weke xeberdana xwe bin, weke zimanê xwe bin, weke la îlahe îllallaha xwe bin. Tu dimeyzênî mêrik serê sibe heta hêvara Tizbih ji destî dernakevê La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Ama tilê min ji neqenca hes dike. Bi neqenca re bi neyarê Xwedê re hevaltiyê dike, hubba wî nake ji ware ya, alîkariya wî ji ware ya. Xizmeta kufrê dike, xizmeta kafira dike, xizmeta wan kesê ku bi devê xwe dibijin bê em kafir dilê min zêne bi wana kire dimeşê, li pey wan dimeşê. Meyzê gelê temaşe van. Evana tiştê zehf xelet in. Wellahî bi vî eqlê ha, bi vî emelê ha nekê em herin huzûra Xweda me îflas bikin. Xwedayê Teala dibê weka yani İslam, îman ne îbaret ji kelimeke kiyaqî. Emel lazim e jê re werê kirin. Ew emel Xwedayê Teala işte İslam navê emel ha. İslam dikeve emel da. Gava emel tune bê İslam tune ye. İman jî gava İslam tune bê pey wextekî de îman di tafê xilas dibê weke çirakekî. Ku yaxa wê na benzîna nava wê nake gava yaxa wê tune bê wê xilas bê. Ji ber wê qasî gerek em hej va tişta hebin. Hinga ku me got la ilahe illallah Em bizanibin Allah çi emrî me dike. Îşê ku me kir Allah ji me qebûl dike an nake. Yanî Xwedayê Teala heyatekî ku mudaxele nekirî tune ye di heyata me de. Xwedayê Teala temamê heyatê mudaxele kiriye û li wê gorî emelê me ji me qebûl dike weya nake. Em nikar gor keyfa xwe xeber didin. Em nikar gor keyfa xwe hereket bikin. Em nikar gor keyfa xwe ticaretê bikin. Em nikar gor eqlê xwe hevaltiya xelqê bikin. Em nikar gorî xwe li gor dilê xwe em neyarê xwe bineqînin weya dostê xwe bineqînin. Hemî li gor çerçewa Ku Xwedayê Teala ji me re danê, Allah ji me re danê, ancak em karin bikin. Îca maalesef îro em li xwe dimeyzênin, yanî baweriyeke zehf hermandî îro ketiye nava me de. Mêrik bê Musulman in, pilê dimeyzênin heta êvara li camiyê, tu diçê malê ku mala wî nake kurê wî hemî tarîk û selat in, qîzê wî tarîk û selat in. Yani mesela tu dimeyzênî mêrik hecî ye, sofî ye, Musulman e, ehlil mêj ye. Ama tu dimeyzênî qîza wî pêre ser vekiriye. Tu li pîrekê dimeyzênî pîreka îxtiyar bi tesettur e, Tu dimeyzênî qîza wê nake vekiriye. Xeyrî îslamî heyatekî xeyrî îslamî ne bi limêj ne bi rojî ne bi îbadet pê re digerihê û îşê xwe ji qîza xwe nayînê. Ama Allahu Teala ew Allahê ku te pê îman anî heqê vê qîzkê de wezîfe dane te. Heqê vê kurê de wezîfe dane te. Heqê vê pîrekê de wezîfe dane te. Ma qey Xwedayê Teala tu dikarê bêjî bê Xwedayê Teala qarşimîşî qîza min nabe ji bo min. Yani ez ne mesûlê ji qîza xwe me, ez ne mesûlê ji kurê xwe me. Tu dikarê wisa bêjî? Na. Tu dikarî bijî bê Xwedayê Teala di heqî ka ez ê kî bêxim dost, kî bêxim heval ez ji xwe re Xwedayê Teala qarşimî şî vêna nabe ki dê xwe ez kî bixwazim ez ê wisa bikim. Nexêr. Xwedayê Teala dostê te hevalê te jî tarîf dike ji te re. Ê ku mû karibî ji xwe re wa bêxê dost, bêxê heval, bêxê ez ji te re bêjim mezin, bêxê pêşîvan. Xwedayê Teala ew tarîf jî Xwedê ji me re nîşan daye. Em gorê gorê gereke bikin. Ya di memleketê me de ji bo riza Xwedê. Mêrkê fillah, mêrkê ez ji te re bêjim mecûsî, mêrkê putperest êzîdî tê dawa mezinatiya me dike. Û birayê misilmana dibê mezin li ser me. Kî alîkariya vî camêrî kî ye? Çend heb êzîdî û filet vî memleketî de hene? Çawa ev însanê hanêkê bû mezin û pêşîvan û mumesilê me? Û ji bo me ev însanê hanêkê însanêkê fila însanêkê êzîdî. Gava herê ez te re bêjim bibê xwedî yetkî bibê xwedî wekîl bê wekîlê me çi bikê ser navê me dikê? Bi alîkariya me dikê. Heta hêvarê tu di camiyê de mîza îman bi Xwedê bînê jî tu di camiyê de îbadet bike dahî ew însan wekîlê te ye çi bikê li ser navê te dike hayîle tu ortaxê gunhê wî nakeyî. Yani tiştekî şaş e ev ana em gerek e hêdî hêdî em serê xwe bidin serê xwe em çi dikin. Xwedayê Teala vê iznê didê me nadê me. Gerek em ser vê nake. Gerçekten zehf tefekkür bikin. Musulman nikarî bi keyfa xwe hereket bike. Em ebdê Xwedê ne. Ebd gerek e li gor emrê efendiyê xwe gerek e hereket bike. Ka Rabbê me çi ji me dixwaze, çawa ji me dixwaze, em karin.